بکارانینا مادین هشبر و کشیکا همو جیهانه لب تایبت لباکور کردستان جبر کشین تاکه کسی آبوری و مالباتی ده سالن داویدا بکارانینا مادین هشبر هر دو چه زیده دبه دلی کلنین که هات نکرن دا جی دیار دبه کل هم باجاران ده 2 سالان دا بکارانینا مادین هشبر 2 قات زیده بویه. ریوبرا سوسیوپولیتیک جواکناس یکسل گنج دینه زمان که کشه مادین هشبر یک جوان کشه آنه کل کلیناوی جی گلک زحمتن. لیل گل وان زحمتیان جی دیار بویه که بکارانین مادین هشبر دا زیده بوینه که هیا اولگل کسین که مراق و کیفی بکارتیلن کسین که کشه این آبوری دجین ین که باوری وان بخوا و بجواک نمانه demki xudisperin maddeyin hişbir. Kürdistan'ın 5 kentinde, Kuzey Kürdistan'ın. Taybetiya wan 5 bajarên wek Diyarbekirê, Mêrdîn, Wan, Şirnex û Colamergê ew e ku wan bajaran di salên 2015 û 2016 de şerên nav bajaran li wan pêk hat û ji bandorên zêdetir dîtin. Agahiyên ku li wan bajaran bikaranîna madeyên hişbir, fuhuş û dizî zêde bûye li nav civakê digeriye û di lêkolînan de jî medît ku zêdebûna wan kêşeyan wek polîtîka jî tê meşandin. Ciwanên ku bêkarin û hêviyên wan dişkên berê xwe didin madeyên hişbir û di rastî de lêkolînên di vî warê de jî gelek zehmetin. Li gel ku kesên wan maddeyan bikartînin, xwe vedişêrin jî derket holê ku bi taybet piştî 2007 bikaranîna madeyên hişbir gihîştiye ji sedî 25. Yani ji 4 kesan kesekî madeyê hişbir bikartîne. Civaknas û rêveberên saziyên ku bi madeyên hişbir re têkoşîn didin balê dikşînin ku ji ber bikaranîna wan madeyan sûce rê li ber lêkolînan jî digire û divê ji bo xebatên lêkolînê kesên ku nêrînê xwe vedibêjin neyên tawanbar kirin. Rêveberê Komeleya Têkoşîna bi madeyên hişbir re Yeşîl Yıldızê Yahya Öer jî anî ziman ku xizanî, naçarî û cudagirtinên nav civakê sedemên serekîne ku ciwan berê xwe didine madeyên hişbir. Öger anî ziman ku divê li gel tedawiyên medîkal Pişkiriyên civakî û derûnî jî ji bo wan kesên ku madeyên hişbir bikartînin bên dayîn. Tedî ana pandemî wexta başta kir li cîhanê da eva 2 sal ewilê da em giştî ketin mala xwe em xaniyê xwe da man me lê nihêrî li vî dönemê hanê da cigare û alkol û maddeyên narkotik zêde bûn. Dünyayê da ekonomik bunalım çêbû yani eva qasê salkê piştê pandemiyê da li ekonomik bunalımê çêbû. Vî ekonomik bunalımê da gelek insan li van tişta da bi xwe moral motivasyona xwe dî. Li dünyayê wexta em lê dinêrin maddeyên narkotik yani qasê stedî zêde bû. Daneyên li berdestê pispor û lêkolîne re nîşan didin ku li cîhanê bi giştî jî bikaranîna madeyên hişbir zêde dibin û sedemên serekî jî nedîtina qedirgirtinê, şikestina hêviyên wan kesan yên ji jiyanê û cudagirtinên li nav civakê ne. Sıddık Eren, Kürdistan 24, Diyarbekir.